لێگۆری وان گرۆڤنامەیەک و بدەچێن ئارتیکەتین گوژمە 1,079,330 دۆلاران لە داهاتێ پەترۆل هەرێمی هاتنە دابینکردن ji bo mezextina projeyên şêwermendiyên qutabxaneyan Neteweyya Brîtanya NSGI. Ew girovname li ber destên ênartî de xeriçkirina wî gujmê pereyî bi nivîsarekî Alasê Wezareta Samanên Siruştiyên Hikûmeta Herêmê hatiye kirin ku vajoya Nêçîrvan Barzanî serokê civata herêmê ji bo karûbarên petrolê û gazê li ser e. Li gorî nivîsara Wezareta Samanên Xwezaya û gujmê pereyî li dahatê petrolê diçe ser hesaba Wezareta Darayî û dûra jî tê dabînkirin ji bo xeriçkirina projeyê şêwermendiya Qutabxaneya Neteweyya Brîtanya NSGI. Civata herêmê ji bo karûbarên petrol û gazê serokê hikûmetê serokatiya wê dike û her yek ji cêgirê serokê hikûmeta herêmê û Wezîrê Samanên Xwezayî û Darayî û Plandanan endam in têde. Di meha Eylûla sala derbasbûyî biryara mezextina vî gujmê pereyî ji bo projeyan hatiye dan. Her li gorî girovnaman projeyên taybet bi biyavê şêwermendiyê û piştevanîkirin ji bo çêkirina wê şiyana wezîfeya giştiye. Li malperê dezgehê NSGI nivîsiye dezgeh pişkeke ji dezgehên Brîtanya û digel hikûmeta herêmê kar dike ji bo baştirkirina kwalîteya xizmetguzariya giştî. Watekarê serêkê dezgehî ji bo gihandina xizmetguzariyên giştî ji bo welatiyên Herêma Kurdistanê û li bajarê Hewlêrê jî avahiyê wê heye. Derbarê hebûna projeyekî bi vî awayî li bajarê Hewlêrê NRT peywendî kir bi pişkek ji endamên Parlamentoya Kurdistanê û endamên civata parêzgeha Hewlêrê lê wan bêhaydariya xwe li hebûna vî projeyê ragihand. Hin ji wan jî dibêjin her nebihîstiye. NRT di zincîreka rapora da û bê komeka girovnama û dahatên petrolê û çewatiya mezextin û windabûna pişkek ji wan dahatan belav dike ku dahatê şirîniyên petrolê û girêbestên petrolên ew gujmê wê bi 12 ji bo 15 milyar dolaran tê texmînkirin.